Ya Xudan, heger tu bixwaze dikar min paqij bike. Ez dixwazim paqij bibe. Û ez dua dikim ji çi kesê gi niha temaşe dike gi ti ciyana xwe bidi Mesîh, gi Mesîh gunhê te gişî rajê yê û te paqij bike ji guneha û ciyanek nû û ebedî bide te, wek çawa ki ê kotî paqij ke te jî paqij bike.